Bi sedê salan jina Kurd mil bi mil bi mêran re kar dike û ta niha bi rola xwe radibe. Ji ber vê yekê jin nîva civakê ye û jina Kurd gihaye wê asta rayedar be di tevgera siyasî de û her wiha di milê mêran de di sengerê şer de ye. Lê berî her tiştî jin bi erkê herî pîroz radibe dema ku dibe dê. Gelo civakê mafê jinê bi temamî dayê de? Gelo dema ku jin bibe cihê biryarê wê karbê pêşxistinê bike di civakê de? Gelo ma jin berî niha bê maf bû? Li gorî jineke parêzer dibêje, di civakê de kesin hene bi mafê jinê ba dikin lê di mala xwe de van mafan pêk nayînin. Mixabin ez bijim te cewabeke qet'î ne. Civaka me heta wekî îro jî tevlî ku gelek devera de ba dike saloxanên û pêşxistina jinê hêj ev neketiye tu wate dana mafê jinê de tenê tê wek dîkorek xweşik bi dê karê xwe û taybet ev ji aliyê rêxistinê siyasî yan kesê karê siyasî mijûl dibin ew va şîarata hildin çi kesê bi va şîaratê heta dû jî ew derbarê jinê de dibêjin bes wextê me were hundirê mala wî xwe de heta li ser astê civakî malbatî jî nikariye wa mafê jinê bidê ji dil hê nêrînî kêm li jinê dinêrin. Û li gorî siyasetmedarekî dibêjê her jinek li gorî çand û ola xwe dikarê civakê pêş bêxê. Her jina qewmî tî başqe. Jina kurd vê gorî teqalîd û adat îctîmaî wa yê kurda dikarê pêş bêxê. Ya emerîkî bê gorî adat teqalîdê wa. Bes jinekî kurd here Emerîka gorî wa nike. Yanî kirasê gorî xwe mor xwe dike. Jina kurd teqalîd û îctîmaî tiştê kurda dizanê. Mesela misilmantiyê tiştê gorî teqalîd û tiştê dînê îslamê ew dizane. Û li gorî hemwelatiyekî dibêjê her jinek malbata wê ji berê û ta niha mafê wê nîşan dike. المرأة عند ناس المجتمع الكامل وين وفي عند ناس صفر بس هلا حاليا كوضع هلا انا اقول المرأة يعني لا بأس فيها يعني في كل المجتمع لا كل الحقوق مو كل الناس ناس وناس الدنيا مثل الحديقة فيها المليح وفيها العاطل في ثمرة تثمر مزبوطة في ثمرة ما تثمر مزبوطة في البنت ببيت ابوها تاخذ حقها الكامل في منن بيت ابون حق صفر ضايع نهائيا بالمجتمع ككافة. Û pirsa ku mirov bike, gelo ma civakê mafê jinê bi temamî nedayê de, yan jê ku jin ew e ya ku nizanê van mafa bi cî bînê?